تەڤی کێمبوونە کەل و پەلێن خواردنێ و سوتەمەنیە و دەرمانان لە دەڤەرێن جودا لە ڕۆژئاوای کوردستانê lê hin caran rêxistinên navdewletî yan jî herêmî alîkariyan pêşkêşî welatiyên hejar yên deverê dikin. Lê ew alîkarî gelek caran nagihin wan hejaran yan jî bi dadperwerenan nayên dabeşkirin. Li gorî çavkaniyekî ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ku ji ber bilindbûna bihayê dolarê Emerîkî û qutbûna rêya di navbera bajarê nedevera Cizîrê û devernê din yên Sûriyayê bihayê hemû kel û pelan bilind bûye. Wê çavkaniya ku nexweste navê werê eşkere kirin her wiha ragihand ku hin caran rêxistinên navdewletî yan jî rêxistinên herêmî û navxweyî gelek kel û pelan yan jê pereyan li ser hejaran dabeş dikin, lê gelek caran Partiya Yekîtiya Dîmokratîk bi asteng û bi dadperwerana li ser hejaran nayê dabeşkirin û tenê li ser alîgirên xwe dabeş dike yan jê rê li pêşiya derbasbûna wan rêxistinan digire. Ji bo cara yekemîn Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê li ser vê babetê hat deng ku Encûmena Xwecihî ya bajarokê Tirabespiyê îro daxuyaniyeke belav kir û têde rexne li Partiya Yekîtiya Dîmokratîk PYD û rêveberiya Xweser ya ku wê û partiyên din li Rojavayê Kurdistanê ragihandibûn girtin û got astengî li pêşiya du rêxistinên di buwarê çandiniyê de danîne ku dixwestin alîkariyan pêşkêş bikin û ji ber wê yekê wan her du rêxistinan xwe vekişandin bê ku tu alîkariyekî pêşkêş bikin. Xwecihiya bajarokê Tirabespiyê di daxuyaniyekê de ragihand ku di 11 mehê em weke Xwecihiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê Partiya PYD her du pêkhatên Ereb û Siryanî li bajarok ji bo navenda çandiniya bajêr ji aliyê her du rêxistinên Askad û ASF hatin vexwendin da ku alîkariyên çandiniyê û xwedankirina sewalan pêşkêşî hejaran bikin, lê Partiya PYD û rêveberiya Xweser ya wê partiyê rê girt ku ew alîkarî ji bo her du pêkhateyên din bên pêşkêşkirin û ji ber wê yekê jî wan her du rêxistinan xwe ji civînê vekişandin û tu alîkarî pêşkêş nekirin. Xwecihiya bajarokê Tirabespiyê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê her wiha di daxuyaniya xwe de ev karê PYD û rêveberiya wê şermezar kir û got ev kirya rê li pêşiya xizmetkirina civaka Sûriyeyê û gelê Kurd digire di demekî de ye ku xelk gelekî pêwistiya wan bi van alîkariyan heye ku rêjeya hejariyê bilind bûye. Xwecihiya Tirabespiyê di dawiya daxuyaniya xwe de ragihand ku ev ne cara yekê ye ku Partiya PYD û sazî û rêxistinên wê destîwerdanê di karê rêxistinên sivîl de dike û rê li pêşiya karê pêşkêşkirina alîkariyan digire yan jî bi şêweyekî nedadperwerane dabeş dike.